Belê hevalno şexsê şehîda a mezin heval Sakîne û heval Leyla û hevalê hevalê me ê şehîdê ê Parisê heval Fîdan em ê deqîqeyê rêz girtinê bigirin. Şehîd ê riya me ronî ke şehîd namirin. Heval lê şehîd ketin li Parîsê. Ji ber vê yekê em hemû hevalên xwe girêdayî hev dine. Em bi hevdu re bîr tînin û bejna xwe bi minnetdarî li hemberî hevalên şehîd carekî dî ditewînin. Ku li û derê jiyan dikirin xebatekî pir berfireh him milê siyasî him milê civakî deye meşandin. Heval Leyla Şeylemez berpirsiyarê xebatê ciwana yê Ewropayê bû. Heval Fîdan Dogan him nûner yanî mumesilê kenekê bû, kongra em bêjin ê Kurdê ê Kurdistanê em bêjin nûnerê wê bû, him jî di milê eleqatên diplomasiyê de xwedî rolekî pir mezin bûye. Her sê hevalên me, heval Sakîne, heval Fîdan û heval Leyla bi rastî jî di nav tevgerê de em dikarin bêjin xwedî rolekî pir mezin bûne. Her sê jinên pêşeng in û heyanî ku roja ku şehîd jî ketin bi rastî jî hemû kêliyên jiyana xwe roj bi roj di nav têkoşîneke pir mezin de dane meşandin. Ji xwe ji ber wekî bûn hedef. Her sê hevalên me her sê jinên şoreşger bûn, milîtan bûn. Pêşengî ji miletê xwe re dikirin. Li ser kesayetên her sê hevala, her sê heval bêguman pêşeng bûn, xwedî rol bûn. Lê herî zêde em dixwazin qala kesayeta heval Sara bikin. Ji ber heval Sara me anî ziman ji destpêka tevger demê ku tê avakirin tevgera pkk ji salên heftî tevlî dibe. Ji ber vê yekê girîng e yanî meselen bêjin destpêkirina şoreşê de, avakirina PKK'ê de rola jin çawa jin bûye xwedî roleke mezin. Ji ber vê yekê heval Sara di vê de pêşengtiya ku avakirî herî zêde em ê qala kesayeta heval Sara bikin. Heval Sara ji xwe hevalekî ji Dêrsimê ye. Dêrsim, heval dizanin qetil'am li wir hatine jiyankirin li ser miletê me. Komkujiyên ku hatin jiyankirin, zilma ku dewleta Tirkiyê li ser milet dida meşandin, heval Sakîne di ciyekî wisa de nibûnek çêkir. Di demê ku her kesî digot jin nikare tiştekî bike. Jin belengaz e, guneh e, nikare bipeyivê, nikare tiştekî bike, nikare siyaset bike. Ji heval bifikirin niha em di sala 2025 an de ne vê wê demê salê şêstî û heftî heval bînin ber çavê xwe wed'ê jin wê demê çi bû. Mafê jin bi nîva ji xwe nîbû. Tiştek bi navê Kurd û Kurdistan ji xwe qedexe bû. Qedexe bû peyva Kurd û Kurdistan bê gotin. Di cihekî wisa de li hemberî hêrsa dijmin, li hemberî wê hêrsa dijmin heval Sekine serî rakir. Sekna heval Sakîne li hemberî dijmin ji roja ku tevlî bû heyanê roja ku şehîd dikeve seknekî serhildêr e. Seknekî berxwedêr e. Salên destpêkê ku beşdar dibe ji xwe seroketî vê rolê didê jin ku jin lazim e di nav şoreşê de hebe, di nav tevgerê de hebe ku ev şoreş bikaribe ser piyê xwe bisekinê, şoreş bikaribe bi rê ve biçê. Vê hêz û baweriyê kî didê? Rêber Apo didê jin. Bi keda Rêber Apo çêbûye. Di vir de heval Sakîne li ser fikr û felsefê Rêbertî xwe perwerde dike, xwe bi rêxistin dike, kesayeta xwe roj bi roj ava dike. Heval Lava jî gelekê tişt gotin. Heval Sara hew çend tehdîd derbas bû jî bez ti cara gav paşda navît. Wextê hepsê de dijmin gelek tehdîdê lê dike ji xwe hevala me Lava jî got. Peyveka xwe de dibêje a ê ber hepsê ew çend te'dîbê lê dike. Ê ne îhana wa û ne te'dîba wa em ê hûn nikarin û ne mirinê ez jî natirsim. Yanî însaneke wisa xwedî îrade, xwedî hêz, xwedî miqawemeke mezin bû. Ew însan yanî ew tiştê ê mijtem'ê wextê nêzîk dibê vijê jineke jin deîf in û keçik deîf in wê tişt hemû dane aliyekî. Wextê civîna a yekê jî wextê a pkk hatiye çêkirin ew bi tenê jinek bû ke tevlî wê konferansê bû û ne got heybe ya ew bû. Ji ber wê tişt hemû dane ber çavê xwe bes azadiya jin û tekoşîna jin ê da ber çavê xwe. Yanî hedef û armanca wê ew bû jin ji koletiyê xelas bê, jin ji ebûdiyê xelas bê, jin karibê bi bûya a ya xwe. Nuha heval Sara bo remzekî î berxwedanê ji me hemû kar e. Bo remzekî î tekoşîna a jinê cîhanê hemû kê. Bes wê derê heval Sara gelekê giranî da şixulê Êzidiya. Wextê dinya û alemê yekê jî nizanî Êzidî çîn in, Êzidî kîn in, Êzidî kê derê dibe, heval Sara gelek mihawile kir bi tevlî î şixulê Êzidiya bibe û ça fikrê Êzidiya nas bike. Hevalê nêvrexistinê jî de ê yekê gelekê giraniya xwe daviye tê hevalê jin Heval Sara bû. Ji ber wê ke jî em weka jinên Êzidî jî em bijî Heval Sara remzekî me yî berxwedanê ye. Remzekî miqawima a jinê Êzidî ye. Heval Sara jineke tenê bû. Te nêv berxwedaneke mezin de bûye remzek ji me hemkar. Heval Sara remzek e û ti car ev remz winda nabe. Ji ber wê jî ti car em Heval Sara ji bîra nakin. Heval Leyla jî ciwanek bû. Ge nuha jî miletê me ev hezara hûn zanin xaric heyne. Bes gelekî ji wan îhtîmamê nadine a Êzidiya tê em nabêjin yanî ji dûr ketînin. Bes ê îhtîmameke wisa bidine tendîmeke Êzidiya lê kom bibin tifaqekê bikin wisa ew nabe. Bes ew heval Leyla ciwaneke bû. Ew kurd bû Fransa bû. Wê bi xwe gelek giranî da şixulê ê xwe. Wextê min jî şixulê xwe, şixulê ê miletê xwe. Heval Fîdan wisa jî. Yanî xaricî bûn hîç nesekinî. Ji ber miletê xwe şixulî. Ji ber wê ke jî her sê heval kirine hedef û her sê heval şehîd ê xistin. Ti cara em ji xeta a tekoşînê venagerîn ew hedefek û armanceke me heye. Hedefa me ew em pîşa a fermana bigirin. Hedefa me ew em jinê ji vê nexweşiyê û zehmetiyê em xelas bikin.